فیلما The Hunger Games The Ballad of the Snowbird and Snakes هاتیه چێکردن لەسەر بنگەها ڕۆمانە پێشین یا بە هەمان ناوی یا سوزان کۆلنز کو تێدا کارکتەرێ کەتنیس ji hêla Jennifer Lawrence ve navdar bû û li şûnawê balê dikişîne ser kesayetiyên Caroline Snow û Lucy Greyback. Tiştê dihêla ez ji çîrokan hez bikim ew e ku nivîskar Susan Collins her gav li ser mijaran dinivîsa û ya ku wê dîtî ev e ez dibêjim di sala 2016 de wê dest pê kirî ku bi rastî hest bi cemseriyê bike. Ne bitinê li Amerîka lê li tevaya cîhanê û wê xwest çîrokan li ser rewşa xezayê binivîsîne. Li ser hizra ka gelo em weka mirov di bingeha xwe de hovin yan jî em weka mirov başin û hêjayê maf û azadiyanin çîrok bi rastî jî ev e. Rachel Zegler ektera ku rola Lucy Greyback dilîze dibêje ew bi xwendina pirtûkan Ramazan bû û wê mîna Katniss cilûbergên xwe li xwe dikirin û dema ku ew diçûn sînemayê. Ez bawerim dînamîkiya ku ez bêhtir jê hez dikim di navbera wan de û ez texmîn dikim ku hûn dikarin vê mîna hêvî û cudahiyê bihesbînin. Ew e ku Lucy Gray ektereke ku neçare şer bike. Di demeke de ku Katnissî şerwaneke ku neçare performansê bike. û ev dînamîkî û awayê ku ew di plana mezin ya tiştan da dilîze bi rastî ji temaşevanan re balkêşe. Ekter Tom Blyth ku rola Caroline Snow dilîze wî dike ku tiştê wî ji pirtûkan rakiriye ew e ku mirov wê ji filman rakin û ew jî tevlheviya karakterên Susan Collins e. Ew bi pirsên mezin di hêşê mirovanî û civakê de bi rengek pir xweş dinivîsîne. Bi hîviya ku mirov pirsên li ser cîhanê tê bigeha û hemû jî dilxweş bin. Francis Lawrence dibêje wan dizanî bû ku niha corê avahiyên taybet hene ku wan dixwest. Ji ber vê yekê wan li Polanda cihey dît û her tiştê din li Berlînê hate kişandin.